تجرید لی امرالیه د آستا هری جوری ده به گوتنه هفسروک کنساری به برا کما جواکین کردستان کجه که جمیل بایک بالچان سر تجرید لی امرالیه اوج بو سی پی تی جی گوت سی پی تی به همو خبات او خدمت خو تنه داخوازن ترکیه پکتنه د خدمت برجواندین دولت ترکیه ده کاردکه هم وقتی وی که قال دولت ترکیه او ایریشن وین داگرکریان سر خاک باشوری کردستان شکر او هفسروک کجه که آنیزمان کو ل باشوری کردستان ایدی دولت ترکیه به پشتوانیا پده که خاک باشوری کردستان parça parça dagirdi ke hem vakti vê ki Cemil Bayk anî ziman ku ti şerek bi awayeke eşkere di navbera pedekî û Partiya Karkerên Kurdistanê PKK de nîne lê şerê gerilên azadiya Kurdistanê ya li dijî xetta îxanetê heye û banga wê ji bo ciwan û hunermendan jî hebû. Tecdîdî ser rebera pû demeşandin ne var tecdîdî normala. Geçtiye astiki pir bilind. Artık li ve da nikane beji dişki dike dikane beşkevi. Hevserûkê Konseyarê Vebir AKC'ki Cemil Bayık bi van gotinan asta tecrîdalî İmraliyê li ser rêbera potê meşandin anî ziman û ji bo komîteya pêşîgirtina îşkenceyê CPT jî rexneyên xwe kir. İnam li CPT dinêrin tamamîl devletî Tirkiye xwe derdikeve. Li dijî wî devletî mafê insana mafê gela naparîz. Siyasetî ki devletî Tirkiye ser reber apû ser gelê Kurd dimeşînî esas war digir. Spîtî dibe şirîkê siyasetê qirkirine. Bayık di bernameyek taybet Astêr TV'de mijarên sereke di rojava heremê de nirxand. Şest neh insanê ki xalatê işte Nobel wargirti daxuyanî dan mektup nivîsandin. Gelik cara mektup şandin. Dua mektubadan jî gelik tiştê balkêş hene. Bayık şêstû neh xelatgirê Nobelê yên daxwaza rakirina tecrîdê kirî jî silav kir. Zata vana hemiya bu insaniyete gelik karkirine bu ve xalatê Nobel wargirtina. Eger li rebera pû xwe derdikevin boçi xwe derdikevin dibînin ki karekê wana bi xwe pêş xisti reber apû jî pêş dixe. Bayık li dijî xeta îxanetiya pedekê de meşandin jî bihêrs bû. Niha devletê Tirkiye başûr negê ve kîne mala Barzanî. Tiştêkî dikin tamamî bo malbatê xwe dikin. Ne bu gelê Kurd dikin. İki bu gelê Kurd bike devletî Tirkiye re hevkariye nakir. Mabênî PKK KDP de şerik nîne. Mabênî PKK dagirkeriye da xıyanet de şereye. Rastiye var. Hevserûkê Konseyarê Vebir AKC'ki Cemil Bayık bankê ciwanan û rewşenbîrên Kurd kir ku bi erka xwe rabin. Nihal Kurdistan du xet hene. Xete îxanet de xete welatparêziye. Wezfa her welatparêzkî di xetê welatparêz de li dijî xetê xıyanetê sekinîne. Niha ciwanê Kurd banga min bi wan heye. Lazim e hemû ciwanê Kurd tevlî gerla bibin. Lazim e gelê me rewşenbîrê Kurdistan, hunermendê Kurdistan, siyasetmedarê Kurdistan lazim e heqetê malê Barzanî baş fehm bike. Eger wer li dijî vê hevkariyê xıyanetê dernekevin gelê Kurd dîrok ewan mahkum bike. Ê di nav gelê Kurd de rû reş bibin. War